Kurd dibêjin bi cir be bera bi gawir be. Erê. Bi cir be te dî me got ne me berê pêşiyê de jî got me got li her herêmekê îcar gelek na ev çîrokana hene ev bendana gelek cem me Kobanê tune ne belkî ew xwe dinê ser bine îcar bi bi devereke dîn bi rengekî dîn tê gotin mesela Kobanê em belkî hene gotina erebî dikine ne em dê muamela xwe ew dawin dan standina xwe nexweş bê Yani bira dan afwan yani dan standina xwe bira xweş bê bira rind bê bira merara bide û bistîne şarê gawir bê. Yani şarê gawir çi çi dînî bê elmam gawir cem ew bû. Yani elmam bir ew xwe muamele ye. Bira tiştê xwe rind bê muamela xwe û dan standinê xizmet bike kar bike lê bira şarê gawir bê. Belê, Dirbêsiyê dibê çi? Erê yanî bi cir bi bi cir bi bera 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 gawir bi ne eyn wilo yî. Belê. Yanî ana ez mesela ez ez bisilman im ez feredan ez kurmanc im cîranê min kurmanc hene wextêk ew kurmanc miamela wî nexweş bi meselen ew ehlê min layê apê min miamela wî nexweş bi yekî xerîb ji mumkin Şamê bi meselen cîranê min bi û Ez wî yanî muamela muamela me cira me bi hevdûr xweş bi ew yanî ew ê hanê li cem min nehya muamelê taban ew eyn ji vir hatî yanî ez dixwazim wilo bêtir bifesirînim ez çixwas mere ez çixwas ez dirêj dikim ez dihisim wilo mere tevî dîwara dîca yanî yanî ana mesela va ez ez û mesela yekî fransî cîranê min yekî kurman cîranê min ew yekî musulman cîranê min e ew ê fransî em bêtir ji hevdû hez dikin kêfa me ji hevdû tê çûn û hatin di nav me de hene bes ew ê ereb ew ê musulman em em nikarin teamulê bi hev re bikin em sira bi zor ew jî şehat di orta me de heye mesela fe mesela bi cir bi bera bi gawir bi yanî bera qe însankî bi kêr bi bera qe muamelayê xweş bi bera qe bi kêrî xeyrê xwe bê çi bi dînê wî çi bi.